Helbestvana Serhedî Xaylaza Reşîd sînorên sedsale yên biyaniyan nas nake. Di helbesta xwe de dibêje ez jineke Serhedî me. Lêkolîner û nivîskarê Ermen Xaçatur Abovyan di gotara xwe ya derbarê Kurdan de ji bo jinên Kurd dibêje ku ewana gişk distrên, mijarê kilamên wan evîndarî, hesretî, qal û ceng e, lê bê nivîsar dimînin. Xayleza Reşîd ji wê re û resmê tê, ji wan jinên jêhatî yek e ku distrê, dilorîne lê dinivîsîne jî. Kalikê wê Emoyê Fêro 200 sal berê ji ber şûr serî natewîne ji bo xatirê baweriya xwe ji Eyntabê koçber dibe ber bi Ûrisê tê û wasiyetê dide malbata xwe. Ev dinya yê tim di bin hukmê şûr û mertalan de nemîne. Kapê dinyayê wê bê ser qelemê. Ji bo wê bixwînin, bixwînin, bixwînin dibêje. Malbat li gundê Bintara Çiyayê Qemer Daxiyê, Pampê cîh û war dibe. Wesiyeta kalik ji xwe re dikin guhar. Nifşên tên xwandî ne. Ji wan Reşîtê bavê Xaylazê mamoste ye. Di nava cimaetê û qatê dewletê de merivekî eyan e. Di şerê cîhanê yê duyemîn de ew û hutê birayê wî jî di nav de 40 mêrên Pampê diçin eniya şer lê ji 40 mêrî tenê Reşît bi birîndar vedigere. Mamosteyên dibistana Pampê nas in. Xaylaza Reşîd ji bavê xwe dersên dîrokê, ji helbestvanê nemir Fêrîgê Wisiv dersên wêjeya kurdî, ji nivîskar Tîmûrê Xelîl jî dersên matematîkê hildide. Di dibistanê de bi êrmenîkî, rûsî, kurdî û fransî jî di nav de çar zimanan perwerdê dibînin. Xaylaza Reşîd li Pampê 10 salan dixwîne û malbat koçî Rewanê dike. Ji gundê xwe cara ewil vediqete. Jiyana bajêre pir reng û deng qet kêfa wê nayne. Xerîbiya dikişîne. Nasnameya netewî û bêwelatbûnê bêtir hîs dike. Bîra gund dike. Rojên berîn digere û bi vê hesretê helbest dikevin jiyana wê. Helbesta xwe ya ewil a bi navê Gundê Min li wan rojan dinivîsîne. Wêjeya dinyayê bi taybetî jî helbestan bi kêf û eleqeyek mezin dişopîne û dixwîne. Lêbelê cihê helbesta kurdî ba wê cuda ye. A ku teşe dide ruh û helbesta wê nûnerên helbesta klasîk in. Elî Herîrî, Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî û bi taybetî jî Feqiyê Teyran e. Sê pirtûkan diweşîne. Pirtûka ewilîn a bi navê Kaniya Dilê Min bi edîtoriya helbestvan, nivîskar û rojnamevan Keremê Anqosî li Gurcistanê tê çapkirin. Ev pirtûk cara duyemîn li Amedê çap dibe. Pirtûka wê ye duyemîn a bi navê Xêliya Spî bi edîtoriya nivîskar û mamosteyê wê Tîmûrê Xelîl û pirtûka sêyemîn ya bi navê Hêlîna Xeyalan jî bi heman avayî li Amedê çap dibin. Helbestên xwe bi azade dinivîse. Çarînên wê jî hene. Helbestên wê bi zimanê gurcîkî jî hatine weşandin. Dervayî helbestan jî berhem afirandine. Dema ku bi zewacê diçe Gurcistanê û şanoya Shakespeare ji nêz ve dişopîne, ew jî dest bi nivîsa şano û skecan dike. Sê skecên wê li Gurcistanê tên ser dikê û bi eleqeyeke pir mezin tên pêşwazîkirin. Rewş û asta wêjeyê rojaneyî dilê wê pir diêşîne. Ev yek dikeve xewnên wê. Di helbesta xwe de dibêje, Melûl rûniştibûn. Qanadê Kurdo, Eliyê Evdirehman. Min ji wan pirs kir, kanê ne dengbêj, nivîskar û helbestvan? Û ji ser vê mijarê pêkenoka Werde û Cerde jî dinivîsîne. Halê kesên ku Feqiyê Teyran nas nakin û Xwedê giravî helwestvan in, dikene û dide kenandin. Di rojnama Kaniya Spî de demekê di derbarê çand, wêje û ziman de gotaran dinivîsîne. Dervayî helwestvanî û nivîskariyê di nav karên civakê de jî çalakvan e. Qasî 20 salan di nav Yekitiya Êzdiyên Gurcistanê de li ser çandê dixebite û perwerda zimanê kurdî dide zarokan. Li van salên dawîn di çar parçeyên welat de fermanên tên jîn wisa pir canê wê dişewitînin, hewariya xwe lehengên destanan dike. Hewar şer e dîsa şer e. Wa şerê kafira dor me digere. Min go kafiro dûrî zarokê me here. Em ê gazî qeymezê êzdî kin bira bê tola me hilde paşê here. Disa helbesteke xwe ye derbarê fermana Şengalê de vê carê jî hewariya xwe Dewrêşê Evdî, Simko û Seyîd Riza dike. Hêza jina Kurd û afirandinên wê bawer e. Di helbesta wê de jina Kurd çawa ku berê dest bi şûr û mertal li ser hespê şer de ye, disa bi heman avayî dest bi çek şer de ye. Hestên xwe yên li helbestê ye xurt bi eşqê ve şîrove dike. Dibêje, Ez aşiqê zar Malxî û welatê xwe me. Ev eşq nîbin ez ê nikaribim binivîsînim. Hesret, hezkirin û xeyal ji wê didin nivîsandin. Di rojbûna wê ye sala berîn de gelê me di rojên zor û zehmet re derbas dibûn. Heval û xwendewanên wê Li ser tewnên civakî rojbûna wê pîroz kiribûn. Bersiva Xaylaza Reşîd a spasdariyê xemgînî bar kirîbû. Mala we hezar carî ava. Min ê jî bixwesta ku ez rojbûyîna xwe re dilxweş bibim. Çi teherî û çawa Şengal dişewite, Heskîf di nav lêwiyê de dixeniqe, Efrîn diperçiqe. Dema koçberiya qulingan xemgîn in kesên ku girtî û xerîbiyê. Xaylaza Reşîd ji du qulingan dibe zimanê vê hesretê. Quling firîn çûn, wan ez xwe ra nebirim. Gelo ku da çûn, wan ça ez xemgîn kirim?